Bismillahirrahmanirrahim. Têgotin li Misrê du heb bira hebûn. Yekî rêya ilm girt û bû ellameyê esra xwe. Yêdin jî rêya bazirganiyê girt û bû melîkê Misrê û li Misrê bû mirovê herî dewlemend. Piştî wextekî birayê zengîn û serok bi çavên heqaretê li birayê xwe nêrt û jê re wisa got: Ez bûme xwedî saltanat lê tu hêj wekî berê belengaz û heqîrî. Birayê wî jê re got: Şikir û hemd ji Rabbê min re be ku ez bûme warisê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Lewra mîrasa pêxember ilm e. Mixabin tu jî bûyî warisê Fir'awn û Haman. Lewra ew jî weka te melîkê Misrê bûn û dewlemend bûn. Erê, meznahî ne bi meqam, sal û dewlemendiyê ye. Qedirbilindî bi xwendin, ilm û karên qenc e.